آلی گرین li dijî mafê ji ber xwekirina zarokan lê seranserî Amerîka şadin bi serkeftina xwe û ahingan li dar dixin. Piştî biryara Dadgeha Bilind ya Amerîka goyzû ve çav li riya wê ye bo pûçkirina dozaro vî wê de ya got sala 1973 de bibû. Got mafê destûrî da jinan ji bo ji ber xwekirinê. Em li virin ji bo alîkariya we bikin ger hûn dê û bav bin ger hewcedariya we bi piştgiriyê hebe. ام جبو شاهیه لورینه. ام پر کیف خوشیم به بریاره دادگه یا پیشگیرنا روی وید تشتکه کو ام به دهان سالان جبوه تکوشینه دیگین. Piştî ragihandina vê biryarê Serokê Amerîka Joe Biden yê demokratê alî girên xwe yên siyasî da ser hev û axivî. Da got metirsiya çalakên mafê ji ber xwekirinê kêm bike her wiha jî Kongresê xwest got yasayekê federal derxe ji bo maf bide jinan di biryara ji ber xwekirinê de. Ew sê dadwerên ku ji hêla yek serok Donald Trump ve hatibûn destnîşankirin bûn bingeha biryara îro ya serûbînkirina pîvanên dadmendiyê û jinavbirina mafekî bingehîniyê jinan li vî welatî. Bi vê biryarê, piraniya kevneperesta Dadgeha Bilind nîşan dide ku ew çiqas tund e, ew çiqas ji piraniya vî welatî dûr in. Li gorî encamên lêpirsîna saziya Gallup piştî vê biryarê ji 6 ta 3 ji piraniya nerînan bawerî bê dadgehê da ket 25 ji sedî. Dadwerê kevneperest Samuel Alito got ji hêla Serokê Amerîka George W. Bush ve hatibû destnîşankirin nivîsand. Destûra bingehîn amanje bi ji berxwekirinê nake û tu mafekî wiha bi awayekî netenî ji hêla tu bendên destûrî ve nayê parastin. Di nav de pêvajoya duyemîn a benda çardan. Doza vê mijarê bi yasayekê li eyaleta Mississippi ve girê dayiye got piştî 15 heftan ji avistbûnê ji ber xwekirina zarokan qedexe dike. Klînîka ji ber xwekirinê ya bi tenê ya dewletê li wir doz vekir û bi serket li gorî biryara dadgehên cêrîn li wir. Dadgeha Bilind jî di 24 Hizêranê de piştgiriya vê biryarê kir. Li şûna Dadgeha Bilind di vê eyaletê biryarê bidin ka maf heye bo ji ber xwekirina zarokan yan na. We're about to enter sort of the Wild West. ام بر بروش آوایک بجی و ده چینج آلیه گلک ناکوکین دناف دادرسیه دا. نزدیکی 13 ولایت قانون وان یا قدغه کرناش برخوبرنه هیا و اوه یکسر بکار بینن. ام دکارین بیجین نزدیکی 26 ولایت یا ساج برخوبرنه پوچ بکن. Ev biryar dibe got jinan mecbûr bike herin eyaletên din bo mafê ji ber xwekirinê. Çav li ser 15 eyaletên Emerîkî ne got mafê ji ber xwekirinê biparêzin lê 35 eyaletê din di wê ortê de mane. Piştevanê mafê ji ber xwekirinê dibînin got ev biryar zêdegaviyeke li dijî mafê anîna zarokan û taybetmendiya jinan. سلوگانا من دبیجه از پشتوان بم جمافش برخوبرنه امش برخوبرنه ناراوستینین. اما تکوشینه بکن بزدبونا حل بجارتنا جنان دو کنگرسی دا و دو انجمن ولایتان و یم بر بجارشی دا. جنن تگشتی دو پرزگرکان دا او هرم پیش و یا سا روای جبورتک برناوه بریارا ترسناک در باز بکن. Lê ew ê li dijî ji ber xwekirinê ne dibêjin ew serkeftin ji bo jiyana mirov e. I do want to از دخوازم بر خدا نبکم شبو مافجنان وک پارزر. از گلک هستیارمش برفیگه لی پیوستم بزانین کو او جی مروفن. از باردکم کو مافوانشی جیانه دا هیا. دویدم رایگین رزگرتنه جنان را پیدا بگین لی ده همان دم داشی ام مافج جیان آزاروگان بپارزین. Ev biryar neweke matmayînekê hate di pêşiya vê salê de ew di nav ragihandinê de belav bibû û ji ber wê gelek nerazîbûn ji aliyê çalakên mafên ji ber xwekirinê li seranserî Amerîka derketin holê û bi rastî jî eyaletên Emerîkî di derbarî mafê ji ber xwekirinê guhertibûn. Luqman Ehmed ji bo raporta Laurel Bowman bo dengê Amerîka.